Yanî mixabin îro dîsa em bûna hedef, hedefa a dewleta dagirker a Tirkiya a faşîst heka miletê Êzidî hedefê digirê. 2014 heta roja îro ew êrîşa îbada a miletê qirkirina miletê Êzidî a berdewama sebeb sebeb dewleta Tirkî, dewleta Osmanî heka Yanî divê careke dî xwe nûjen bike weka sala 1914 êrîşî Çayê Şingalê kirî divê dîsa Iraqê xwe re îhtîlal bike. Yanî xas îro çavê yanî Şingalê hedef digirê. Sebeb sebeb çi? Yanî sebeb çi Şingalê hedef digirê? Heke îro tiştek hatiye avakirin, hêzek hatiye avakirin, îradek hatiye avakirin. Em dengê xwe dîne dinyayê, dengê xwe dîne dinyayê êrîşê ê dewleta Tirk a faşîst ser Şingalê bide sekinandin. Yanî qirkirina qirkirina 2004 ne besa dewleta Osmanî berdewam dike. Yanî heta kengê heta kengê em ê fermana re derbas bin. Em dengê xwe dîna dewletê ew dewletê ke bijin ev mafê mafê mirovaniyê parêzin. Em heqê heqê însanetê din me ti heqê însanetê ba wan dewletan nedîtiye. Heke wek cewê Iraqê Cewê Iraqê vekirin ber dewleta Tirk sala 2014 heta roja îro em yanî ma hedef girê. Yani em em terka em terka karê xwe nadin. Yani yek ji me nemîne em ê ser kar û xebatê xwe bin. Em ê kar û xebatê xwe bidin meşandin. Hedef û armancê ma em em axa xwe bernadin. Miletê Şingalan axa xwe vegerî. Bes ji qirkirinê bes a, ji fermanê bes a, ji pîlanê siyasî bes a, ji xiyanetê bes a. Bimre xiyanet, bimre xiyanet. Yani hedef û armancê wan ka miletê Êzdî bidine qirkirin bi vê teknolojiyê van tank û topa. Ema miletê Êzidî bi hezarê sala xwe teslîm nake xwe teslîm nekiriye jî. Yani dewleta Tirk çiş me çiş me ye. Yani dixwazê em axa Şingalê berdin em axa Şingalê bernadin. Bimrê îxanet, bimrê îxanet em em ê hesab ji wan wan xayîna wan hevkarê dika hevkarê dika ê piştgiriya ka Erdogan digirin û hevkariyê dirê û bina casûs û emîrê xayîna em ê hesab ji wan dixwazin bila baş zanibin. Bimrê îxanet, bimrê îxanet. Jinê tacî em vê êrîşa hovane aka li ser miletê sivîl miletê Êzidî berdewam dike. Em îro vê êrîşê wek dijminatî dibînin. Meclisa gel bû, meclisa gel e îro li meclisa gel daye. Em vê êrîşa ev êrîş jî weke nehî cohmeyê çima nehî cohmeyê pêk nayê wek marekî serî biyîşe nizanê çawa bike. Her cakê êrîşî miletê Êzî. Ev ev îro lîdana miletê sivîl, îro lîdana vê meclisa gel a van dikandara, van xwedanê dikana telî dayê zarokên sivîl, îro jî ev jî nehî cohmehê dişemirî. Ji ber ka Erdogan û Kadimî herdoka dixwazin nehî cohmehê Şingal de pêk bînin. Ê heta ruhî li ber bedena miletê Şingalê ye, ev rêxistin hatiye avakirin, ev rêxistin. Dinya jî xera bibe, xwîna şehîda hatiye avetin, xwîna şehîda ji ti kesî re nayê. Û em xwîna şehîda nayne ti însanî. Id revonek, id tirsonek, id ke çar cara, sê cara û pênc cara jî ji pişt miletê Êzidî baz daye. Îro jî Şingal firotîne. Kadimî ha meyze bikin têlevizyonê, fîsboka meyze bikin, Kadimî dibîje min Şingal hedî daye Erdogan. Yanî ax û av û. Û miletê tê de hemû daye xwedî daye şarê. Yanî firotîne ka miletê Êzidî bila ji xwe fehm bike. Bila miletê Êzidî rabiye ser xwe îdî bes e min qirkirinê re bes derbas bike. Bila nekin hisa yek û do bikin. Bila neke de em îhtirama yek û do bikin. Zikê me ser yek û do dişewitî. Bimrê xiyanet, bimrê xiyanet, bimrê xiyanet, bimrê xiyanet. Hol hola Tawusî Meleka, hol hola Tawusî Meleka, hol hola Tawusî Meleka. Bimrê xiyanet, bimrê.